Raporta lêkolîna li ser tevlîbûna Berîtanya di şerê Iraqê de îro Çarşembê hate ragehandin û wa pê diçit dawî bi miştûmriyeka demdirêj bînit li ser eger û nexşa dagîrkirina Iraqê. Karmendê berê yê xizmeta sivîl a Berîtanya dest bi lêkolînê û pêdaçûnê li ser 150,000 dokumenta kir ku bi têkrayî rexne li serokwezîrê berê yê Berîtanya Tony Blair girt li ser şaştiya tevlîbûna digel Amerîka di şerê sala 2003 bo dagîrkirina Iraqê. But the questions for the inquiry. Pirsên komîta lêkolînê ew bûn ka çend rast bû pêdivî bû dagîrkirina Iraqê li sala 2003 bihête kirin û ka çend Brîtanya amade bû li ser encamên şerî Brîtanya tevlî dagîrkirina Iraqê bû. Ji berî bijartên bi aştî bû nehêlana çekê komkuj bi kar bînît û operasyona leşkerî li wî demî nebijara duê bû. Raporta lêkolînê ji 2,600,000 peyva pêk dihat û bûye egera cudaberiyeka siyasî li Berîtanya ewa li sala 2009 hemû leşkerê xwe ji Iraqê vekêşay piştî 179 serbazên Berîtanî û 4500 serbazên Amerîkî hatin kuştin û pitir ji 100,000 Iraqiyan jiyana xwe ji dest da û Iraq yekkeftî di şerekî taîfî û tîreyî de ku rêxweş kir bo peydakirina komelên çekdarên terorîst wekû Daişê. Lê pirs ew e erê serokwezîrê Berîtanya Tony Blair wê bête berpirskirin? The decision to go to war in Iraq and to remove Saddam Hussein from power. Biryara çûna şerê Iraqê û ladana Sedam Hisên bi hevpeymaniya pitir ji 40 welatan bi rêberatiya Amerîka girîngtirîn û zehmettirîn û nexweştirîn biryar bû. Ez bi durustî bê behane berpirs im. Ez li hestê malbatên qurbaniya tê digehim. Bi awayekî çi peyv nabin bo kêmkirina êşa wan. Eger raporta lêkolînê li ser neqanûnîbûna şerê Iraqê bit, lê dozgerê giştî yê wî demî yê Berîtanya Lord Goldsmith dibêjitin dagirkirina sala 2003 qanûnî bû. Lê bizavkarên dijî şerî û malbatên qurbaniyan bawer dikin qanûnî û neqanûnîbûna şerî divê dadgeha tawana nêvneteweyî li ser vê pirsê rawestin. Jimareka zoriya xelkê bawer dikin divê Tony Blair di dadgeha tawanên navnetewî bête dadgehkirin. Serbaz têne dadgehkirin lê siyasetvanên direw li gel me kirin, nayêne gunehbarkirin. Lê boçûnên xelkên li jêr rejîmên diktatorî jiyan ladana van rejîma bi her behaneyekê bit bi serkeftin bo azadiyan dibînin. Helbet ev rapora hat bawerê em de ne nû e ji ber ku ji ev berî heft sala dest pê kiriye ev komîta lêkolînê. John Chilcot bi xwe got ku yanî ev rapor raporeke bêhtir ji bo em sedemên wê nerastiya şer ku dijî Iraqê hat bi hevalbendiya Amerîka em ji Brîtanya re bidin xuyanîkirin û ti mebestên min ji bo dadgehkirina kesekî nîne lê ev neyesayiya wê tê ji bo gelek sedema li gorî di raporê de hatiye dibêje dibê yanî ew ew agahiyên istixbaratî ku hatin ji aliyê ji Brîtanya re jî û ji Amerîkiya re jî ne bes bûn ku ji bo şer dijî Iraqê dijî Saddam diktator bibe. Loma ew dibînin no ev xala ha yanî di warê yesayî de nerewa ye ku hinî wî çaxê şer çêbû. Di baweriya min de wê ti bandorê wê yesayî nebin ku îro kesekî weke Tony Blair wî çaxî taybet ew e ê berpirsiyar ku herê dadgehê lê ew wî bi xwe berî niha jî lêborîn xwest ji bo vê şerî lê lêborîn nexwest ji bo rakirina Saddamê diktator. Ez bawer im wê negihê vê radeyê ku bibe dadgehkirin bêtir evna nameyeke ji bo wan kesên ku xelkên ku zarê wan hatin kuştin leşker di leşkeriyê de û bêhtir yanî gelek di gelek wara de ev weke nameyek siyasî ye ji bo hundirwê Brîtanya ji ber ku gelek guhertin gelek tiştên mezin jî di vê van rojên dawî de çêbûn ez bînim bêhtir wê di vî warî de bê di warê yesayî de wê cihê xwe negirê baweriya min de. Rakirina Saddam û diktatorên weke Saddam, weke Beşar Esed û hemû diktatorên welatên Ereban di baweriya min de van kesan, van diktatora bêtir xelk, bêtir miletê xwe kuştine ji van kesan. Ji bo me weke Kurd, weke netewên gelek netewa rakirina diktatora weke Saddam û weke xeyrê wan ev baweriya min de ev bi xwe serkeftineke. Iraq yekkeftî di aloziyên taîfî piştî binyadên hikûmetê û yên leşkerî li serdemê Sedam Hisênî hatine hilweşandin ku Serokwezîrê Berîtanya Tony Blair dête gunehbarkirin bi qebekirina zanyariyên derbarê çekê komkujê Iraqê bo bidestxistina piştevaniyê bo şerî. Lê Tony Blair vê boçûnê red dike û dibêje tir hikûmetê zanyarî wekû xwe bikar înan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.